Ji berê de yekrêzî û yek gotara miletê Kurd di Sûrî de, di Rojavayê Kurdistanê de pêwîst bû, îro gelekî pêwîst e, çimkî em demeke hestiyar re derbas dibin. Îro rêvebiriyeke nû li Şamê hatiye piştî rûxandina rejêma diktatorî şovînî. Ji bo pirsa we jî pirseke gelekî giring e. Ji xwe berê heta 2020 jî me gelek tişt di nav xwe û biraderanê xwe ê Encûmena Niştîmanî Kurd ENKS em gihabûne gelek encaman û îro jî weke we diyar kir şandek Fransî bi navê Amerîka bi navê Brîtanya hatin du cara jî em dîtin ji bo ku careke dî ev diyalog dest pê bike û bi lez û bez û em bi encamna û derkevin bi aliyê rêkeftinekê ji bo yekrêziya mala Kurd yek gotarî û daxwaz û metlebên Kurda. Di vî alî de jî ji xwe berê jî û niha jî serkirdê Qesedê birêz Mezlûm Ebdî jî wê amade bê di va rûniştinê ha de û yek ji ê ku weka Emrîkî, Frensî, Brîtaniya wê va civîna birêve bibin. Em weka Partiyê Niştîmanî ya Kurd, PNK, Me pêr civînek çêkir û me berê jî ji şanda Frensî re got, em amade ne bê şert û merc em bi biraderên xwe ê Encûmena Niştîmanî Kurd em li ser yek masê, li ser yek mêzê em bi hev re ew tiştê berê çêbûn em ji we berdewam bikin û em bigihina rêkeftinekê. Û em bi hevdû re weke yek şand bi her bi rêvebiriya nû ya Şamê re û bi hemû aliyên niştîmanî ê Sûrî re ji bo avakirina Sûriyeke nû ku doza Kurd weke dozek sereke ya di vî welatî de çareser bibe û mafê miletê Kurd Di milê destûrî de cîbcî bibe li gor belge û erafê nav dewletî de em niha li benda helwest, mewqif, ê hevalê ENKSê ne û em dixwazin ew jî demeke gelkî nêz de, demeke gelekî kurt de amadebûna xwe ji bo berdewamkirin û ji bo diyaloga kurdî-kurdî xwe hazir bin.